Kanala ku em dibêjin gelek zehmetî û gelek xizmet ji xelkê me kir, ji Kurdistana Sûriye kir, Kurdistana Rojava kir. Bi rastî ev tiştê ku derket yanî dem îdara ku bi ser PYD'ê bi ku qedexekirina Kanala Kurdistan 24 em dibînin biryarek çewt bû, ne di xizmeta miletê Kurd de bû. Newefadarîk tê de hebû ji ber em zanin Kurdistan 24 hemû bûyerên di Kurdistana Sûriye de di Rojavayê Kurdistanê de dişopandin û bi awayekî yanî xizmeta miletê Kurd di Kurdistana Sûriye kirin îro mukafaa wan karê wan qedexe dibe di baweriya me de ev biryarek xweş bû. Û êgeh ev biryar derxistinê divê zûtirîn dem dil xwe vegerin, biryara xwe vegerin. Gerek mirov ji ragihandinê netirse, ev ragihandina ag ke bi rastî jî gotina rastiyê digihîne kolana Kurdî, digihîne her çar perçeyê Kurdistanê. Ev karê gebû bi rastî nisbet ji me re wek ene kesê cihê şermezakirinê bû û em dibin em deyndarê yanî hemû dezgehên ragihandinê li Kurdistana Iraqê em deyndarê wan in û taybet Kurdistan 24 yek ji wan kanalê ku deqe bi deqe saet bi saet bûyerê Kurdistana Sûrî dişopandin.